Bir kez daha huzurlarınızda Sayın Trump. Hefkariya Amerikî Tirkî li Rojhilata Navîn pir giring e ji hemû dewletên cîhanê re. Û ez tekeziyê dikim, got Tirkiye de li gel Amerîkayê şerê hemû rêxistinên terorîst li Rojhilata Navîn bike. Lêbelê bikaranîna Amerîka ji yekîneyên parastina gel yekpêgê re berova jî vê hefkariya me ye. Û ez qet wê yekê napejirînim.